Mirovên pak û kurdperwer û xizmetkarên gelê xwe bi canê xwe bar dikin, lê hiş û raman û dilê gelê xwe de her dem saxin nahîjbîrkirin. Îro bîranîna rojeka reşa dîdîroka Kurd û Kurdistana Sûriyê de salvegera şehîdbûna xebatkarê Kurd Kemal Ahmed Derwîş, emîndarê giştiyê berê yê Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî, herwiha hevalî wî serkirdeyê Kurd Şêx Mûs Yûsuf endamê serkirdeyetiya Partiya Çapa Kurd li Sûriyeyê berê derbas bûn. Ji ber ku rejima Sûriyê di sala 1961 de bi sed hezaran malbatên Kurd ji regeznameya Sûrî bê par kirbû, stemkariyek mezin bi ser Kurdan de sepand. Di encama wê kiryarê û bandora wê li ser miletê Kurd de xebatkarê Kurd Mamosta Kemal Ahmed Derwîş û hevalê xebata xwe Şêx Mûs Yûsuf rahişna barê miletê xwe yê Kurd û dosyeya ku milet hêviyên xwe bi çareserkirina wê pirsgirêkê biçûna wan ve girê dabû. Her du pakrewanan li Hesekê nûnerê rejimê re civiyan awayekî fermî wekû nûnerên tevgera Kurdî li Kurdistana Sûriyê daxwaza mafê gelê xwe kirin. Ango vegerandina mafê wan yê ku ji aliyê rejimê ve bin pê bûbû lê piştî ku karê xwe bi dawî anîn di vegerê de li ser rêya Hesekê qamişlo. Otomobêla wan rastîbûyereke hatûçûnê hat ku tanha tevgera Kurdî tekez dike. Ew bûyer plankirî bû. Roja siyê meha yazdehan 1996 jiyana xwe ji dest dan û şehîd ketin. Da ku beşdariyeke berfireh ji aliyê tevgera Kurdî û miletê Kurd li Kurdistana Sûriyê merasîma oxorkirina wan birê vehere li goristana Taxa Qedûrbek ya li navenda bajarê Qamişlo bi xak werin spartin. Da ku roja çarê meha yazdehan ango roja piştî şehîdbûnê bi beşdariyeke berfireh ji aliyê tevgera Kurdî û miletê Kurd li Kurdistana Sûriyê ve merasîma oxorkirina wan birê vehere û li goristana Taxa Qedûrbek ya li navenda bajarê Qamişlo bi xak werin spartin. Fêsal Nehsû endamê Komîta Navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye bi bûneya salvegera şehîdbûna her du xebatkarên Kurd sersaxiyê ji malbat û endamên partiya wan re dixwaze û behsa xebat û rola wan di tevgera Kurdî de duê demê de dike. Rastî duê dema dirêj me bi hev dûre kar dikir. Kesekî welatparêz bû, hej welatê xwe, hej miletê xwe dikir û di dema wî de jî partî hêzeka wê temametî baş hebû navbera cemawer de jî û kesê navrê xistinê de jî. Derbarî xebat û kesayeta Nemir Kemal Ahmed Derwîş, rola wî di civak û tevgera Kurdî de serkirdeyê Kurd Fêsal İsmaîl endamê rawêjkariyê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya dibêje pakrewan Kemal Ahmed Derwîş ji xebatkarên Kurd yên kêmnimûne ye. Kesî wek wî ji krêziya mala Kurdî û daxwaza mafê gelê Kurd lê Kurdistana Sûriyê re nekiriye. مامۆستا کەمال پشتی گۆ بوو سکرتێری حزب وەضعی پارتی دیموکراتی کوردستان سووریا یعنی الپارتی دیموکراتی کوردی فی سووریا الپارتی بوو بەرێ ئەوان هات بژنی پارتی دیموکراتی کوردستانی سووریا بەر پێش ببر ناحیە تاریخستنی ناحیە سیاسی و کارێکی مەزن هاتەکردن سەر دێ خاڵێ ڕئیسی تەرکیز کرد یەک ژێ ڕێبازا بارزانیە نەمر گۆ حیفاز سەر بێکردن و پێش هەرێت ناملەتی کورد سووریادا و یا دووەژی دەکاری جیڤاکی هندروی ملەتی کوردە گۆ علاقاتی اجتماعی بهەمی شرائحی مجتمع و هەبن نەوەکی وێ مرحلە گۆ داهاتە گوتن مەسەلا مارکسیا لێنینی وانە گۆ سەر طبقەیەکی تەنی مجتمعی کوردی تەرکیز بکێ ئەوی دائما تەرکیز بکەن و پارتی اهتیدایی بکەی ژبەر گۆ هەنگی اهتیدایی یعنی جەمیع شرائحی مجتمع چ مالباتێ دینی بن چ مالباتێ اجتماعی بن. هەروەها ئەندامێ دەستەیە ڕاوێژکاریە یا پارتیا دموکراتا کوردستان سووریا عەبدوڕەحمان شێخێ وسال سەر خەبات و کەسایەتە خەباتکار شێخ موس یوسف ئاخفی دو کەسایەتیە جێ ڕێز و قەدر لەگەل ملەتێ خۆ بوون سەرێ مەگەلکی بلند بوو شەهادەتاوان ji ber بۆ خوێنا هەردوو کەسایەتیا تەبل هەفتوو بوو وەک ئیسبات دکرد یەکیتیا تەفگەرا کوردی یەکیتیا ملەتێ کورد و مافێ کورد یەک مافێ لە کوردستانە سووری. خەباتکارێ کورد کەمال ئەحمەد دەرویش گۆشتدەستانە وی زرارەکە مەزن بوو تەفگەرا کوردی رە ددەمەکە نازک و هەسیار دە ji dîroka xebata Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û tevgera Kurdî bi giştî re lê Sûriyê şehîdbûna wî bandoreka mezin li pişt xwe heşt û valahiyek ma tanha nehatiye dagirtin wekû Serokê Dîrokîyê Kurdistanê Serok Mesûd Barzanî di roja şehîdbûna wî de got ji destdaneke Kemal ziyaneke mezin bû di nav miletê Kurd û partiya xwe de valabûnek peyda kir. Tu kes nikare wê valahiyê bigire. Pakrevan Kemal Ahmed Derwîş ji dayîkbûyê serêkaniyê sala 1939 ne ji malbateke niştimanperwer e. Sala 1958 tevlî refên Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî ku niha bi Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya tênaskirin bûye xwendina xwe ya navendî li dibistanê Cizîra Rojavayê Kurdistanê kiriye û bawernameya mafnasiyê
ji Zankoya Helebê bi dest ve anî bû. Lê Qamişlo çend salan wek karmandekî normal kar kir. Piştre bû serokê ofîsa tomarkirin û bilgekirina mal û milkên welatiyan li bajarê Qamişlo. Danostandina xweş û rastbûna xwe di karê xwe de dihat naskirin. Piştî ku tevlî karê partî bû, bê çend salan karê xwe di demekê de rawestand. Lê di destpêka sala 1907 de cardî tevlî kar bû. Cê xwe di Encumena Herêmiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya de girt. Di Kongrê Partiyê di duan de sala 1977 de ji endamtiya Komîta Navendî re hat hilbijartin. Piştre wek endamê Polîtbûroya partî di heman salê de cêxwe girt. Di dawiya sala 1978 de bû sekreterê Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî ta Kongrê heftan da ku bi dengdana hemî hevalên xwe wek yekemîn emîndarê giştî yên partî ku bi pedekese îro tê naskirin hata hilbijartin. Di hilbijartinên qunaxa yasakirinê ya pêncan de wek nûnerê Tevgera Kurdî Kurdistana Sûriyê ji endamtiya Encumena Milletê Sûriyê re salên 1994 de hata hilbijartin. Ji sazînerên Hevpeymaniya Kurdiye Yakût sala 1992 de li Kurdistana Sûriyê hata encamdan. Di berdewamiya jiyana xwe de xizmeta milletê xwe yê Kurd û doza Kurdî û mafê Kurdan yên tewî bi wefadarî û şanazî kir. Berevanekî kêm nimûne bû. Xebatkarê Kurd Kemal Ahmed Derwîş xêzandar bû, 5 zarokên wî hebûn. Bekrevan Şêx Mûs Yûsuf ku bi heman karî û armancê li gel hevalê xebata xwe Mamosta Kemal şehîd ket. Yek ji xebatkarên Kurd bû ji dayîkbûyê gundê Qetraniyê yê ser navçeya Çilaxa ve ye lê devera aliyan sala 1948 ji malbateke cotkar û Kurdperwer xwendina xwe ya navendî li dibistanên Cizîrê kiribû. Sala 1965 tevlî Partiya Çapa Kurdî li Sûriyê bû. Sala 1987 ji endamtiya Komîta Navendî re hatibû hilbijartin. Piştre sala 1993 jê Polîtbûroya Partiya xwe re hat hilbijartin ku piştre navê wê bû Partiya Azadî û piştî Kongrê Yekbûnê li Hewlêrê li gel her sê partiyên din îro yek partî tê naskirin. Ew jî Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ye. Jê sazînerên Hevpeymana Kurdî bû sala 1992 kar de Komîta Bilindiya Hevpeymaniya Demokrat de wek endamekî kir. Şehîd Şêx Mûs xêzandar bû. 8 zarokên wî hebûn. Şehîdbûna wan her du serkirda û xebatkarên Kurd bandoreka mezin di dilê milletê Kurd de Tevgera Kurdî de kir. Tanha birêzgirtin û şanazî salvegera şehîdbûna wan tê vejandin.